Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawik tu birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ew birayê te ye kî ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqiye. Wow. Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welayi ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe mema. Espas. Erê welayi. Mem çi bikin? Em jê ve xwe Ka- heviyayî bin. Telefona bikim. Telefon bike. 05 22 Ah. روش باش از Ha Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru tulu kuy. فوندکارن مساج کی جمرا بهلین از Aha. الوا بگرم Çi? Mesajeviye. Oo. Kuru. Em kahvene. Ben de tane. Film dest pedike saat 8'da. Ku ye? Disa Azad. derek may bilet cem tane. Kuru kuy. Aha mesaj ne? Kuru em ben de tane ha. Tamam. Kahve Kraka sinema tüne müderine. De bigre belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame ha bu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şan jerago. Em li qehwêna lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Ne male? Nizanim li ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin şozem bir vura böyle katune disa derang ma ya her dem vardı ka. Çancara hem söz dedin hevdu. Kad tüccar söze khan nagre. Rast e. Dereng e. Ha? Kamezeke. Halk kave hunda Dikeve hundur. film dest pedike. Ama cevap bakın ya likuye ya. Hah, ve saat 8'da. Em çi bikin? Saat 8'da film dest pê kir. Sinemaya. Ne yapacağım azad deren katiye u babar deren katiye. O ben de bana kuru. Em li bende Azadin li film nel benda me. Bir telefonun ser kız. Ne dikkat? Evet. Alo. باور Ha Azad. بله بله Kurutulu kuy. کرو از السينما ما هون لكونه Lav dara meka emcili sinemaya ne? کرو فيلم دست بکر ورن Azad li sinemaya ye. Lan kuru küçük sinemaya çima tane binin. Rojdacı cemine. تقوى من السينما انا از ونابينم Tu dara ki ma emci tane binin. Küçük sinemaya. Ew jî li sinemaya ye. کرو از السينما ما سينما هفال Sinematçı. سينما هفال سينما هفال لأمدي Tılın mali. کرو سينما هفال Dengi Male? kabaşı. Azad li male? Ne mali? کرو سينما هفال باور Ha, Azad nel male. Ha sinema haval. اري Emci bu derine çima tane binin. ايش ما از ونابينم Kuru ka benerim ha dibine ya dibe sinema ya ujat sinema ya. کرو زو فيلم دست بکر زو ورن Bilet cem tane. Eme cevap bakın. اريش بروساش ولا بجم زو ورن Benerim. Ne fendarı? Bejam li qehwêna. Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cem ta hadi rojbaş. De başa. Hadi hadi. Tişma. Îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ew li kîjan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe
لکو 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 هر جار گرک ل پیوه به جبروی او جهه که امه ناوی ببیجن و ام لینه ام هر جار لیه داتینم پیشیاوی ام دبیجن از لدیار بکریمه از لدیاربکر ما Ez jî ji Dêrsimê me. نا نج ل از ji Dêrsimê me yani tu ji wî bajariyî dê û bavê te ji wî bajarî ne tu li wir çê bûyî belkî lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lêyî bibêjî wê çaxê tu li bikartîne Ha. Ez li Amedê me. ew jî dibe ez li Diyarbekirê me ez li Amedê me ez li Culemêrgê me ez li Amûdê me ez li Mehabadê me her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje mirov lêyê lê dide dike ez li qehweyê me ez li sînemayê me ez li mektebê me بله lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje از نل سینمای ما Ez ne li mektebê me. bijîn we fam kir بله Bijîn. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawk bi birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ew birayê te kî ye? آزاد لکویا آزاد بپرسه هه. آزاد ام درنگ مان Saat çi ye? saat 8 کم 5 دقیقه Wow. فیلم مل saat 8'dan da ya Ez li ku ye? آزاد لکویا Ya Azad li ku ye? Saat çi? سوزامه هیا نهات Erê welayê ya saat 8'da sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Wesa jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 daqiqa me ma. اسپاس Erê welayê. مام چی بکنم جیب خونم Ka- هیویایی بن Telefona bikim. تلفن بکه 05 22 Ah. Rojbaş. Ez Ha rojbaş Azad rojbaş. Kuru tu li ku ye? مساعدم هون دکارن مساجه کی جمرا بهلین از Aha. الوه بگرم چیا Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em li qehwene. Bendatene. Film dest pê dike saat 8'da. کویا Disa آزاد derek may bilet cem tane kuru. Kuy. Ha mesaj ne? Kuru em bendatene ha. Tamam. Kahve kraka sinema tune müderine. ده بكره بركي او بقري Ta ha. او زانيكو ام القهوينا Ma sözame ha bu. يعني او زانيكو ام القهوينا Mesaj şan jerago. ام القهوينا اللي ام نزان آزاد لكويا Na. Ne male? نزانم لكويا Çocukti. Mal ne bu? Malda ne bu? از نزانم سوزامه لفرا Yemin sözem bir vura böyle katune desa derangma ya. Ya her dem vardık ha. Çencerem söz dedin hevdu. Kad tüccar söze khan nagre. راسته درنگه Ha? Kamezeke. Halk kave hundur. دكاوي هندور Film dest pedike. Ama cevap bakın ya. Likuye ya. ها بس ساعات 8 عم شبكن ساعات 8 فيلم ده سبيكر He. Sinemaya. Ne yapacağım? Azat deren katiye, o babar deren katiyem. O ben de bana kuru. عمل بندا آزاد اللي فيلم نال Aha بندا bir saniye telefonumu sar. Ne dikkat? Evet. Alo. باور Ha Azat. بله بله Kuru tulu kuy. کرو از سینمای ما هون لکنه Lav deren meka emcili sinemaya ne? کرو فیلم دست بکر ورن ورن آزاد لسينما يا Lan kuru kişe sinemaya kime tane binin? Rojdacı cemmine. تگو ام سینمای نه از و نابینم Tu deradı ki ma emci tane binin. Kişe sinemaya. أوش السينما يا کرو از سینمای ما سینما حوال
Sinema çi? سینما هەڤال سینما هەڤال لە ئەمەدێ Tılın mali. کۆرۆ سینما هەڤال المالة أزاد المالة Ne li mali? کۆرۆ سینما هەڤال باوەر ها أزاد المال Ha sinema haval. ئەرێ Em ji gudarene çima ta nabinir. ئیچمە ئەزوە نابینم Kuru ka binirim. Ha dibine ya dibe sinema ya. Ujat sinema ya. کۆرۆ زوو زوو فلم دەست پێ کرد زوو وەرن Bilet cantane. Eme cevap bikin. ئێرێش بەرەو ساش وەرە دەبژم زوو وەرن Binirim. Ne fendar? بجم القهوينا Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cemte hadi roj baş. De başa. هدي تشمغ îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ah. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ewlikîjan cihî ye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lêne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pêve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî bibêjin û em lêne, em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî. Dê û bavê te ji wî bajarê ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê zêde dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijî. We fam kir? Belê. Bijî. جديد زاني Mane kurdî hebûname ye. ماني مية